برای سداد پورتاژ پارێزەرش دیاربەکر li ser vê mijarê dê digelme dabîtin برای سداد êvar baş tûxêratî ji bo Kurdistan 24 ev tiştekê nû ye li Tirkiyeyê û karvedanên erêniyên baş jî hene lê pirs ev ye yanî dibêjin ev komîsyon dikare tawanbarên nediyar yanî dûzê li ser wan veke û tawanbaran siza bide ev şiyan hene yanî Yani tiştek ku duhaze were kirin bi rastî vê demên dawî da kuştinên jinan, zarokan ew girtine mîna peywirekî girtine berxwe dixwazim wana zelal bikin. Ew jî gavekî erêniye gavek baş e ji ber ku yani her kuştinek ne diyar bi rastî birînek vekiriye lêberî ji alî me ve gava mêze dikin mîna ku hûn di dîmenê xwe de nîşan didin Vedat Aydın serokê hepa Diyarbekirê bû ez jî cîgirê wî bûm wê çaxê li Amedê 1991 bi wî dest pê kir va faîlên nediyar pûjerê wî nediyar bi Mehmet Sincar re dewam kir bi Alî Tekdar re dewam kir bi Musa Anter re dewam kir yani li her bajarê li her navçeyê bi rastî bi dehan bi tevahî bi sedan bi hezaran faîlê wan nediyar kuştun çêbû heyf mixabin ez ne bawerim ku ev hikûmet ev wezaret ji xwe tiştê ku daxuyaniya ku dan tiştê ku îlan kirin armanc hemû kuştinên nediyar derxistin nine bi rastî ji ber wê yekê her kuştinek çawa me got birînek e yani birîna gelê Kurd jî pir kûr e pir fereh e pir belawele ye ji ber wê yekê jî heya ew birîn yani tewa neve heya faîlên wa dernekevin rastî bi rastî birînên gelê Kurd jî nakeve dikarim vê yekê berê bêjim. باشه برای سداد یعنی te got ku lewaneye tawanbarên kuştina jinan bin zarokan bin weke narînê gelek tawanên din ku wenda niha kujekên wan yan tawanbar nediyar in lê tawanbarên siyasî jî yanî hawlatî xelek millet li ser mijarên siyasî hatîne kuştin yanî dikarin tawanbarên wan jî bidin dadgehê lewaneye hindek kes hebin niha di nava Tirkiyeyê da cihê wan diyar bîtin karê wan diyar bîtin lê ji ber ku dewlet piştgiriya wan diketin kes nikarî wana tawanbar bizan be yanî ev komîsyona wêkarî jî diketin ku beşek bibîtin ji pêvajoya aştî û çareseriyê Yani tiştê ku xuya dibe komîsyon via mîna peyvirekî nagre berxwe li ser via xebatê nake lêbelê her dem raya giştî aliyên siyasî gel dikarin heqê we heye mafê me heye em viya bînin rojevê û daxwazê xwe berz bikin bilind bikin carekî de bînin ziman ji ber ku ev nehatiye zelal kirin yani ji 1992 vir ve di meclisê de îro lêkola gelek axaftinên min bi xwe jî heye pêşnûmayê ku me danin mîna grûpekî mîna grûpa DP daye meclisê heye li ser vî komîsyon ava biye komîsyon gelek tespît jî çêkirine di peyvîra jî komîsyona susurluqê ava biye vê komîsyonê gelek tespît çêkirine gelek agahî di nava wî de heye û hinek tiştî derkestine rastî lê bi tevahî ji ber ku polîtîka dewletê necezakirina va çeteyên ku ev kiryarana di wextê باشه bes kek sedat bi tevahî derneketiye rastî kek sedat hin jî parêzerin yanî min sêr çekir di sosyal medyaya Tirkiyeyê da li Bakurê Kurdistanê li ser van mijarane yanî beşek ji welatiyan digot درستکردنا وی کمیسیون جالی دولت تنه جبو و که کنرینا گشتی وره بدن کردن تایبت کل سر نارینا کچاکورد
نرینێکا گشتیان مەزن دناوا تورکیەدا دروست ببوو و کارڤدان دروست ببوون دەگوت ئەف کۆمسیۆنە ji بۆ vêyekêk û hawlatî sosyal medya bêdeng bibîtin eger ne karînên wê nîne tawanbaran destnîşan bike û dûzê li dijî wan veke wana bide dadgehê û sizayê wana bide hin jî wiha dibînin rast ev lê dîsa ez wer bawer dikim ku him ji alî teknîkî dem pêş te diçe him jî di gelek dosyan da bi rastî lêkolînek pir kûr nehatiye kirin ez texmîn dikim gelek dosyada vê ev delîlên ku nehatine berçavgirtin delîlê ku kêm hatine nirxandin ji wana jî ev ê gelek çareser bibin rast e ji bo ku raya giştî hem kanî bikin hem medya sosyalde karibin bêjin ku çiş destê me hat me ev bici anî û welê xuyayê ku desthilatdarî hikûmet partiya AP dixwaze ku di rojên pêş de xwe bi gel hîn zêdetir di warê edaletê de dadê de hîn zêdetir di nava çalakiyekî de nîşan bide ku bêedaletiya ku di civatê de heye ya kêm bike an jî li ser wî bigire yani armanc ne bi tevahî zelalkirina va kuştiyên nedyarin baş kek Sedat dawî pers li ser vê mijarê yanî ev ne lawaziya dewletê ye bêhêziya dewletê ye di demekê da dewletê saziyên dûzgeriyê hene yên dadê hene saziyên asayişê hene yên emniyetê hene yanî heta yên casusiyetê hene yanî dizanin tawanbar li ku derê ne tawanbar çi dikin kî ev kuştiye yanî çi pêwîst diketin ku tu komisyonekê ava bikey ji bo destnîşankirina tawanbaran yan ew kesên kujekin bi nimûne dibêjin xwe ew kesên ku tawanan dikin di nava Tirkiyeyê da bi ronahya rojê meşê dikin bi nimûne evên tar alçî kuştî heta niha jî ev çendîn sal e yanî kesekî tiştek bi çavê xwe nedît bêjin ev kes bînin ser ekrana televizyonê bêjin ev kesey tar alçî kuştiye ji ber vê yekê kuştiye ev e jî sizayê wî ye gotina we de cida bi rastî yani gelek tişt ayan beyan li rastî yek yê du diyar jî teknoloji teknika ku Tirkiye di destê wî de heye saziyên ku hene di vî warî de gelek xurtun yani me li Dêrsimê dî ku Gulistan do ku 6 sale hemû delîl li rastê ne lê biryara ku ji dewletê hatiye dayîn heya wiha bindoşek kiriye nixuman diye veşartiye yani ji wê re famkirin ku gelek kuştî bi hêsanî dikarin derkevin rastê xwe ji bo ku li wêrê tiştê ku hat famkirin yani devlet ev tiştan nixumandiye bi waliyê xwe bi müdûrê xwe emniyetê û bi gelek em bêjin xebatkarên nexweşxaneyê teknîkî dest xweşkek Sedat gelek failê nedyar dikarin derkevin rastê Erbijît birêz Sedat Portaş parêzer ji Diyarbekirê digel me bû spas